Rêka Geliyê Zinta li salên 1950 an hatiye dirûstkirin. Rêkeka metirsîdar lê qerebalixiyeka zor li ser e. Çunkî şofêr li Akrê û Mêrgesûr û dehan gundan li vêra hatin û çûnê dikin. ئەو کاتەی کە حەفارە ئیشی لێ ئەکرد بەر ئەهاتە سەر جادە بە شۆفەر لای ئەدا بۆ ئەوەی ڕێگەی هاتوچوونی خەڵکی دیناردەی لەسەر دابوو ڕێگا هاتوچونیان بتوان بەردەوام بن. Mihemed Xudan êk ji cihên geştyariya li rêka Geliyê Zinta li Akrê. Bi tenê ev sala 12,000 dolar mezax tîne ta ku geracê cihê geştyariyê xwe berfireh kirî. Çunkî rêka hatin û çûnê gelekî ya tesk e û ev cihe jî ya bi nav û bang e û rojane geştyar lê dimînin. ئەمساڵ کە ڕۆیشت لە زستانەکەیدا ئێمە ئەمساڵ تەقریبەن بەس ئەو مەسافەیەکی کەم تەقریبەن شوێنی دوو پاس دەفتەرێک و 20 وەرەقەمان لێ سەرف کردووە. ئەرێ وەڵا زۆرە تەبعەن ئەگەر حکومەت هاریکاریمان بکا بۆ ئێمەش باشتر ئەبێ ئیستیفادەی بۆ حکومەت و بۆ ئێمەش ئەبێتن. داواکاری لە حکومەتی هەرێمی کوردستان ڕێگە چارەیەک بۆ ئەم کێشەیە بدۆزێتەوە. Derxistek ji layê Rêveberiya Rêkopira li Akrê hatiye amadekirin ku 25 milyar dînar pêwîst in ta ku çareseriya vê rêkê bihête kirin. Ev ê derxistê hemû rêk birîne. Bi tenê divêtin civata wezîran rezamendiyê li ser bidetin. Rêka Gelê Zanta fi'len rêkekî stratejî ye û muhîm e zor bo nahiye û bo menteqe û gelek devera digirît û rêkekeş teqrîben çi bê ne hind berfire ye teqrîben hinde cê 6 mêtere panî wî têra nake du say dibît ev cê me keşfê çêkirî keşfekî îmlaq me çêkiriye yanî heta 25 milyar me çêkiriye ji mêjê ev teqrîben du sê sala me virê kiriye ame ame jî virê kiriye muhafaza ew jî tobî muhafazaya û encûmena muwafeqê bikin parekî zor e. Li rojanên bêhnvedan û bûne û helkeftan de hatinûçûnkirin li vê rêkê gelek bi zehmet dikevît. Metirsî jî zêdetir li dema zivistanê de zortir dibît, dema berd û kevir li vê çiyayî diherifin. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Akrê.